Şermîn e. Hêsir di nav mijgûlan de dilerizin, dîtin û awir li valahiyê dibezin. Lêv bêdengiya çîrokê dibêjin, spî û reşiya por rengîniya demê didizin. Duyem car e peyv bi te re li dar in, di periya çavên te de dem jimar in. Bi çûyîn û hatinê li asoyê hizirê şiyar in, ji bilûra pênûsê re bibêje, guh bi dêr e, xewn e, êşên revoke ne, li bejna henaseyê bê wate ne. Her çendî dengekî şermîn e, ji sapê hevokan duhîne, dilîne, birîne çi be ew berhema evîn e.